Ez ê ekser biçime cem dîplomatê bilind yê berê yê Amerîka birêz Alan Eyry ji Washingtonê niha li gel me ye. Em ê binêrin ka di derbarê vî şerî de çi dibêje. Dem baş birêz, tu bi xêr hatî Rûdawê. Hêza Îranê ez dixwazim di destpêkê de wê bipirsim, bi taybetî di aliyê mûşekan de niha çi qasî maye ji ber ku herî zêde mûşekan bi kar tîne? Zor spas bo vê mêvandariyê. Belê bi min hêşta Îranê jimareke berçav ya mûşekan heye û ya ji wê giringtir gelek dron hene. Amerîka û Îsraîlê hewl dane ku wan kêm bikin, jimaran wan dabezînin û sekoyên avêtina mûşekan kêm bikin. Lê Rastî ew e ku heta niha Îranê gelek dron hene dikarin ziyanê bigihînin dewrûberan. Belê, çiqas Amerîka karîbû çiqasî ji wê hêza mûşekî û dronî tune bike birêz? Tu amar hene gelo? Bibûre eger bikarî pirsa xwe dubare bikî. Belê, Amerîka karîbû çiqasî ji wê hêza dronî û mûşekî ya Îranê tune bike? Amar hene? Belê, Amerîka û Îsraîlê bawekê berçav ew şiyan kêm kirîne ne bi tenê jêrxana mûşekî ya Îranê belkû bingehên pîşesaziyên Îranê jî ji nav birine anku piştî cengê jî nikarin bi asanî çê bikin eve wan. Ji aliyê dronan, roketan û mûşekan ve gelek hatine kêmkirin da ku nikarîtin berdewam bît ji dayêxistina Tengava Hormuzê. Niha Îranê dron û mûşek hene da ku gefan li Tengava Hormuzê bike. Serokê Amerîka Donald Trump îro gotiye, vekirina Tengava Hormuzê nêzîk û asan e jî. Rast e gelo vekirina wê tengavê ewqasî asan e? Nexêr, bi bawera min vekirina Tengava Hormuz bi rêya serbazî ne pêkan e. Bi hîç şêweyekî waqiî niye. Ji aliyê teorî ve reng e bête kirin lê bi waqiî nayête kirin. Lê dema ku Supaya Amerîka hewl bidetin vê Tengava Hormuz vebike, Îsraîl yanî anku Êran Îran dikare tola xwe hilîne bi rêya hêrişkirine ser keştî û supayê Emrîka û bingehên Emrîkî li welatên Kendavê. Belê, eger heye welatên Ewropa û welatên Kendavê jî alîkariya Emerîka di vekirina Tengava Hurmizê de bikin? Bi bawera min Tengava Hurmiz bi awayekî waqiane bi tenê bi rêya dîplomasî dikare bihête vekirin. Bi awayê serbazî ji aliyê hîç kesî ve nikare bihête vekirin. Çunku eger we bikin dê ziyanên mezin çêbin li Kendavê. Lewra jî li dawiyê çi Emrîkî bin, Ewropî bin an welatên Kendavê bin, pêwîst e danûstandinan digel Îranê de bikin da ku Îran gefên xwe rawestîne li dijî Tengava Hurmuzê û sedemê rastbûna vê çendê jî ew e ku Îran gelek sûdê ji gefan nabîne li ser Tengava Hurmuzê. Ez ê dîsa behsa gotineke Serokê Amerîka Donald Trump bikim. Trump behsa wêrankirina jêrxaneya Îranê jî dike. Gelo wê vê gefa xwe pêk bîne? Serbarê wê çendê ku ji navbirina jêrxana sivîl, wêzgehên karebê û piran û bingehên şirînkirina avê dihêne bi tawanên cengî dihêne danan, mixabin wesa diyar e ku Serok Trump dixwaze wan tiştan bike. Ew pirsgirêka li pêşiya Serok Trump e ew e ku Her çende girjiyên serbazî zêdetir bike, Îran şiyanên xwe ji dest nade, Îran xwe bi dest ve nade. û bi mercên Amerîka razî nabe li ser masê. Lewra jî Serok Trump şaşî kir ku wesa hizir kir eger givaşeke zêdetir li ser Îranê bike, Îran dê xwe bi dest ve bide. Lê Îran şerê maneva xwe dike û her çende givaş li ser wê zêdetir bibe, Îran jî dê girjiyan zêdetir bike li navçeyê. Li seranserî navçe. Ew jî dê gelek ya nearamker be bo ne bi tenê Kendavê belkû bo abûriya Ev şer teva wê cîhanê. heta kengî berdewam be birêz bi dîtina we texmîn hîna çend heftî mane ku dirêj bike? Serok Trump gelek caran dibêje du sê hefte eger nezanî dikare çend berdewam be. Ewî gotiye du sê heftî. Ez wesa dibînim ku ew bi xwe nizane ka dê kengî ev cenge bi dawî were. Ez vê çendê dibêjim. Derencamên aborî yên daêxistina Tengava Hurmuzê dê gelek xirabtir bin di demekê nêz de. Piştî daxistina Tengava Hurmuzê bandora wê hinekî texîr bû lê ji îro pê de dê ew bandor dest bi çê bin dem li dest bin. Lewra jî eger du sê hefteyên din jî bi daxistî bimîne aboriya cîhanê dê gelek xirabtir be ji niha. Ev pirsa min jî bira di derbarê grûpên çekdar yên Iraqê de be. Ev grûpên çekdar berdewam êrîşê tînin ser Herêma Kurdistanê. Çima hikûmeta Iraqê nikare rê li ber wan bigire? Bibûre ez di pirsa te negehiştim eger bikarî dubare bikî. Grûpên çekdar yên li Iraqê ew ên ku ser bi Îranê ve ne, berdewam êrîşa tînin ser Herêma Kurdistanê. Hikûmeta Iraqê çima li hemberî van grûban bêçare ye nikare wan rawestîne? Hikûmeta Iraqê berdewam bandor û kontroleke temam nebûye bi ser mîlîşyayên di nava Iraqê de. Her wiha bandor û desthilateke wisa jî nebûye li hember êrişên Îranê bo nava Iraqê. Lewre jî em dibînin grûpên paşko anku proksiyên Îranî li Libnanê, li Iraqê, li Yemenê êrişan dikin. Û hikûmeta Iraqê jî kontroleka temam bi ser hêzên serbazî de niye ew ên ku di nava sînorê Iraqê de ne. Lewra jî ev tiştekî pêşbînî kiriye. Dibe ku gelo piştî şerê Îranê Amerîka were şerê van grûpên neyasayî bike li Iraqê? Weke tiştekî praktîkî ez ne bawer im Amerîka bandorekê çêbike di nava ew tiştên di nav sînorê Iraqê de çêdibin. Em hemû dizanin ku Hikûmeta Amerîka dixwaze hikûmet û serokwezîrên Iraqê bi awayekî diyarî kiribin, li dûv dilê wê bin. Lê ji awayê praktîkî ez ne bawer im bikare hîç gorankariyeke wisa çêbike. Pêwîst e xelkê Iraqê û hikûmet bi xwe wan gorankarî çêbikin. Alan Eyre, dîplomatê bilind yê berê yê Amerîka tu ji Washingtonê li gel me bû. Zor zor spas.